Belê êvar baş hêvîdar. Ez li Parka Samî Abdurehman im nêzîkî avê me. Ew jî weke rimzekê tê ew koçberên ku xwe li avê dixin ji bo ku biçin welatên Ewropa. Li vê lekê tu bibîne jî kameraman karê alî ku mûm û find hatine pêxistin. Zarok li dora mûm û findan civiyayne û gemiyên ji ji pelan çêkirine wek mîneyên ku ev ev gemiyên ku Penaber pê xwe li avê dixin û çawa dixeniqin di wê avê de. Ev zarok giş civiyayne jimarek ew jinên penaberên Sûriyê ji Humsê ne, ji Şamê ne, ji ji gelek bajarên Sûriyê ne xwe li vir civandine. Em dixwazin vê pirsê ji wan jî bikin. Mesel xêr. بس تفضلي شوي تسلموا شو الهدف من اشعال الشموع بهذه رسالتكم اليوم؟ مساء الخير. بالبداية أنا حابة أشكر رضا واللي دائما عم تغطي نشاطاتنا اللي عم تنقل صوتنا للعالم. مثل ما أنك شايف نحن اليوم متجمعين كوقفة تضامنية منا لكل عائلة فقدت أطفالها، لكل طفل فقد أم أو أب بغرق، بحرب، بأي وسيلة، تعددت الأسباب والموت والحزن واحد. نحن اليوم متجمعين لنقول لهدول العالم نحن حاسين فيكم. نحن حزينين. Em xembar in ji dive ku tiştek ji destê me dernekeve tenê em mûmekê pêxin, em gemiyekê çêkin hemû zarokên xwe ku em bêjin di xeyala me de zarokê me heye, em bandora wan li ser me heye ji ber vê yekê em ranewestin, em kom bûn wek tu dibînî hejmarek ji xaniman, em guzariştê li piştgiriya xwe bikin, sekineke ji bo piştgiriya wan. Dibe ku ev dengê me bigihêje cîhanê ku rewşa wan ya karesata wan bê guhertin. Penaberek dijî ez dixwazim jê bipirsim. Tfadalî. Entî ke لاجئة سورية كمقيمة هون بأربيل يعني ما فكرتي انت كمان بالهجرة مثل العالم اللي كثير هاجرت؟ Dibe ku ez li vir rûniştîm, ez bi koçberiyê nefikirim. Em mêvan in li vê derê. Ev welat her tiştî ji me re pêşkeş kir. Ev milet ji me re baş bû di mêvandariya xwe de. Adat û teqalîdên wan wekî ê me ye. Dawê de em Sûrî ne û pêwîstiya welatê me bi me heye. Em ê vegerin Sûriyê. Ew welatê nêzîkî me ye. Zehmet e ku ez bifikirim derkevim. Dibe ku ez car din venegerim heger ez dûr biçim. Ez ji kesên ku dixwazim vegerim Sûriyê. Tu dibînî jî ev ji va zarokan civan wêneyên duruşmên cuda cuda hatine bilindkirin. Wêneya alan jî taybet ew jî hazir e di vê sekinandinê de. Gelekî spas hevkarê min Dilxwaz Behlewî ji Parka Samî Abdurehman ji Hewlêrê li gel me bû.